Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Gelê Musulmana, Xwedê Azze ve Celle Kur'ana Azimuşşan de dibe inna Allah ye'muru bil adli vel ihsan. Dibe Xwedê Azze ve Celle emrê insan bi adaletê û qenciyê dike. Adalet çi ye? Adalet ew e got heqê insana tam olarak bide wa. Heqê kê çi be, heqê wa bide wa. Heqê zarokê te ser te hebe, heqê wa bide wa. Heqê pîreka te hebe, te bide wa. Cîranê te heqî wa ser te hebe, heqê wa bide. Heqê xwe û biratiyê hebe, heqê wî tas tamam olarak got bidiye de ji vê re tê gotin adalet. Ama wextê got heqê insanekî bixwe, wextê got ji insanekî re nebaşiyê bike, ji vê re tê gotin zulm. Di tarîxê de insanê ku bi adaletê hukm kirine, tarîxê navê wa yaz kiriye û ji wî zemanî heta vêga navê wa hatiye û daîma insana bi qencî behsa wa kiriye. Beriya İslamê hukmdarekî İranê hebû navê wî Nûşîrewan bû. Ev Nûşîrewan wextê ku hate meznatiyê bû meznê İranê, wî çaxî genç bû, gelek te'del insana dikir, navê wî bi xerabî derketibû. Dibe wezîrekî bi aqil hebû, dixwest ku jê re bêje bê meyzêne ev tiştê got dike, bêedaletî ev zulm e. Wilo neke ama jê tirsiya digo belkî zererekê bide min jî, dibe rojekê Nûşîrewan çû seydê, çû nêçîrê, dibe di nêçîrê de betilîn, wilo cîkî wilo geya hebû, şînayî hebû, av hebû, got em li vê derê hinekî bisekinin, em dîlnenmîş bibin û em ê dîsa bi dest nêçîra xwe kin. Dibe li wê derê rûniştin, dibe meyzan got du kund qebqeba wa ya. Ev bayqûş em ji wa re dibêjin Tirkî, Kurmancî jî navê wa kund in, dibe qebqeba kunda bû, dibe Nûşîrewan got xwezîm zanîbane bê ev kund çi jev re dibêjin. Ev heywan çi jev re dibêjin, xwezîm zanîbane çiqa qebqeba wa xweş e. Dibe wezîrê wî firset dît, got padîşahê min got gotin neqeherê û tu ji me aciz nebe, ez zanim bê ev kund çi dibêjin. Got na na ez aciz nabim, tu serbestî, bêje bê çi dibêjin ji min re bêje. Gola padîşahê min got kundek ji kundekî re dibêje, dibe keça xwe bide kurê min. Êdî jî dibêje dibe tamam ser çava ez ê keça xwe dime kurê te, feqet gereket xanîkî xerabe ji min re bibînê. Kund axle bulo di ciyê xeraba de hêlîna çê dikin, got dibe gereket xanîkî xerabe bibînê, de ew der bibe mala wana. Eger got xanîkî bibînê, ez ê keça xwe dime kurê te. Dibe ew kundê dî dibêjê re got, got hîç meraqa neke yaw, ma ji xanî rehettir çi heye. Heta Nûşîrewan meznê vê derê bê, xanî rehet in. Ji xwe her roj serê yekî difirênê, mala yox dike, xelk ji wî welatî baz dide, çimkû zehf zulmê dike, xerabiyê dike, nebaşiyê dike, wê xanî vala bin, ez ê xanîkî na 10 xaniya ji wa re bînim. Dibe kundê dî got tamam got wilo bê, ez ê keça xwe dime kurê te. Dibe ev kund wilo jev re dibêjin. Vêje dibe Nûşîrewan got tamam fêm kir, dibe vegeraye paytexta xwe û dibe xwe gozdengê çirmîş kiriye, dûv re bi edaleta xwe meşhûr bûye. Yani Nûşîrewan ji bo edaletê kurê xwe dahî daleqandiye. Hewqasî bi edaleta xwe meşhûr e û navê wî jî heta vêga hatiye. Di İslamê de jî êgo bi edaletê meşhûr bûye kî ye? Hezretî Umer e. Hezretî Umer rojekê yekî bedewî, yekî ehlê çolê tê balê dibe ya Umer, dibe wallah devaha min şepirze bûye û ez nema karim bar ser piştayê bikim û ez rê de mame ez nikarim vegerime memleketê xwe. Bi xêra xwe ka ji xezînê devehekê bide me. Ê malûm e xwestek zehf in, Hezretî Umer jî gotiye belkî ji wa însanê xwestek a. Gotiye ez nikarim malê xezînê bidime te. Her royê weke te têne devê dêriyê min, yanî devehek ne sê weraqe pênc weraqe ya. Heme ê ku were devehê bixwaze zê devehê dimê de. Dibê gotiye ez nadime te. Vêca dibê mêrik ji hizûra wî derketiye mehzûn. Hezretî Umer gotiye belkî gerçekten îhtîyaciya vî însanî hebê, dibê daye dûv bi dizîka pey de çûye. Wextê ku bi rê de çûye, mêrik dengê bilind destê xwe vekiriye gotiye ya Rebî tu mezinê me adil bikê, ya Rebî tu ferasetê bidê Hezretî Umer, ya Rebî ê weke em her roj çine devê dêriyê wî, nizanê kî heqlî ye kî heqsiz e, Ya Rebî tu mezinê me ji me re qenc bikê. Yanî nifir lê nekiriye, dua jê re kiriye û Hezretî Umer jî dengê wî dikê. Malûm e însanê çolê dengê wa piçikekî bilind e, Hezretî Umer jî dengê wa dengê wî wilo dikê, dibê pey de çê çê dimêzênê ku gerçekten deveha wî mexeltiye û wilo di halekî nexweş de ye, wilo dirûmayê nexweş e, dibê çûye balê gotiye li qusûra min nemeyzêne. Wela min gotiye belkî tu xwestekî ku îhtîyaciya te tune bûye, ji ber wilo min cewab neda te, were ez ê devehke nû dime te, ji beytulmalê ez ê dime te, ez ê îhtîyaciyê te qedênim. Ser wê erdê îhtîyaciya kê bi me hebê, gerek ez pê re bigihîjim. Vêca ji ber wilo gelê misilmana, Xwedê Ezze we Celle daîma emrê me bi edaletê dike û bi qenciyê dike. Sehabîkek Dibê Pêxemberê me sallallahu aleyh ve sellem gote sehabiya got daîma ji bo def'a bela, ji bo musîbeta, ji bo siqintiya sedeqa bidin, xêra bidin, qenciya bikin. Sehabîkî got ya Resûlallah got pekî got perê me nebin em ê çawa qenciyê kin? Pêxemberê me aleyhîsselam got herin bişuxlin û pera qizinç bikin û ji wê qazanca xwe jî hinekî bela bikin. Ê got ya Resûlallah her kes nikarê bişuxlê, hinek însan ozurlî ne, nexweş in, îmkana îş nîne, bedena wan ne uygun e. Ê pekî em ê wî çaxî çawa bikin wextê ku em ne uygun bin? Pêxemberê me aleyhîsselam got naxwe alî însanekî ketî bikin. Însanekî ku îhtîyaciya wî bo hebê, alî wî îna bikin, ew jî sedeqe ye, ew jî xêr e. Ê ku got ya Resûlallah em nikaribin alî însanekî ketî jî bikin em ê çawa kin? Got naxwe carê şîreta qenc li hevalê xwe bikin. Tiştê qenc ji hevalê xwe re bêjin, tiştê xerab ji hevalê xwe re nebêjin. Ê got ya Resûlallah got ku ew jî di me de nebê, Yanî em nikaribin qenciyê jî ji hevalê xwe re bêjin, em ê wî çaxî çikin? Pêxemberê me aleyhîsselam got naxwe wî zemanî xwe ji xeta dûr bike, xwe ji guneha dûr bike. Ev jî sedeqe ye, ev jî xêr e. Got însan xwe ji guneha muhafaze bike, xwe ji xeta muhafaze bike, dilê hevalê xwe nehêlê, dilê. Însana nehêlê wextê ku di heqê wa de xeber nedê, ew jî jê re sedeqe ye ku ena zindan bere vêna bikê. Jilo Pêxemberê me sallallahu aleyh we sellem dibê ya tiştekî qenc bêje ya jî sikûtê bike. Eger qencî ji te nayê, qencî ji devê te der nakevê, barî xerabiyê nebêje, tiştê ne baş nebêje, sikûtê bike, sikûta însan jî jê re çi ye? Sedeqe ye, xêr e. Ema însan ji bo ku xwe heqlî bike, daîma zimanê wî li gora wî xeber dide. Halbûkî di heqîqetê de tiştekî wilo nekiriye. Wê ji ber wilo însanê misilman Gereka va noqta dîqat bike, gereka edaletê bike, heqê kê li balê hebe heqê wa bidê wana, di heqê însana de texsîratiyê neke û daîma jî hevalê qenciyê bê, hevalê başiyê bê, daîma ji bo meslehetê, ji bo edilandinê bimeşê, wextê ku wilo bike wê emrê Xwedê ênê cî, wê Xwedê jê razî bê. Û înşallah bi wê edaleta xwe, bi wê qenciya xwe jî wê keve cennetê. Kîjan cennet? Ew cenneta ku tecrî min tehtîhel enhar. Xwedê Azze we Celle dibê ew cennetê, ew koşkê wilo xweş. Got binê wa de av diherikin, hemi yanî weke ku li ber denîzê bin, hemi di binê wa de çem derbas dibin, yanî wilo wê Xwedê Ezze we Celle meqamekî mehmûd, meqamekî xweş wê dê te, gereke însan jî talibê wî meqamî bê, ji wî meqamî re bişuxilê, da Xwedê Ezze we Celle ji xwe razî bike. Ji Xwedê Ezze we Celle dîn û dinya me xweş bike. Xwedê Ezze we Celle rehmê li miriyê me bike. Xwedê Ezze we Celle me tev de ef û mexfîret bike. Xwedê Ezze we Celle cê me teva bixe cennet. Xwedê Ezze we Celle me û ehlê me û eqrebayê me û dê bavê me ji agirê cehnemê muhafaze bike. Xwedê Ezze we Celle hefza me ji qeza û bela bike. Ez silavê xwe ji we re dişênim. Esselamu aleykum we rahmetullahi we berekatuhu.